Mirin. Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşa Belê temaşevanê me hêja xelekek dê ji bernameyê Lorîn. Xeleka me îro wê li ser rengê dengbêjiyê li herema Cizîra Binxetê be. Gelo dengbêjê me kî bû? Dengbêjiya me ji ku hatiye û bi çi awayî dihat gotin? Ka em bi hev re temaşe bikin. Gidîlano bavê seyranê rebeno dîno çima tu deyna kiyim Tu wî kendalê henika ji nava min û xwe re nakiyim Tu simbêlê sorî sosinî bavê seyranê hene nakiyim Her çar pênc malê Omeriya hasil nakiyim. Çima tu nare Diyarbekir mehkemê ji min û xwe binakiyim. Sîng û berê me Helîma Şêxî li ser xwe tabo dema nakiyim. Gidî lolo gidî lolo wez bi gorî lo. Gidî lolo bavê seyranê ezîzê dilê min o. Vê sibê bavê seyranê sekinî bor ser bênderê ye. Xwe dizan şal û şapikê bavê seyranê giran bû xwe berda ser wejê mîrata reşqonderê ye. Henekê min û bavê Seyranê xweş bû li neqeba ku dêw terê Wala ez ê tu car a tu car terka bavê Seyranê nakim heta li ser taximê sîng û berê bi nibzî xîna vê xincerê Gidî lolo gidî lolo gidî lolo gidî lolo Ax li min lolo at xweş axay êwelo Gidî lolo bavê seyranê Rebeno dîno di neqeva min û bavê seyranê di yek dîware ye. Tê ra bi şevanî vê şeva dakeve pozê qundirê lêxe wer xwarê ye. Nabê na sîng û berê min bi nere alîk sêvê yek hinarê ye. Tê bê tewafa sîng û bera wê Quranê ji te çêtir bo ji tewafa Sulta Şêxmûs bavê kalê ye. Gidî lolo gidî lolo gidî lolo Ax li min lolo bavê seyrê et xweş axay elo Gidî lolo bavê seyranê Gelî gundiyan û cîrana vê sibê min ê bavê seyranê dîtibû li ser dikanê van heta de ye. Min dî bavê seyranê sekinî kum û kolos xwar kir simbêl bada ye. Heçî di neqeba min û bavê ê seyranê di xeber bidê Rebbî Xwedê nekê tu meqseda la tu mirada Gidî lolo gidî lolo gidî lolo gidî lolo ax li min lolo bavê seyrê Gidî lolo bavê seyranê Ezîzê dilê min o serê min evdala Xwedê dêşê ji henge dingê ye. Dinya li serê min û bavê seyranê bûye wexta ra bêjingê ye. Eşq û evînîka bavê Seyranê wez pîr kirê. Kuro dîno ka ez ê vedî dibînim hetanî bi kengê. Her aliyeke Kurdistanê taybetmendiyek wê heye. Di hêla civakî jî de an jî em di hêla hunerî de em bêjin. Her dîlaneke kurdî taybetmendiyek wê heye. Her strana kurdî taybetmendiyek wê heye. Yanî hunera giştî, hunera kurdî bi giştî em bêjin êş û kul û derdên civakê hatî wergirandin di riya dengbêja re bi stranan hatî gotin. Em heger em balê bikişînin li ser Deşta Hesinan an girêdayî Cezîra Botan, ji xwe herêmên koçerata em bêjin taybetmendiyek wê wê hunerê heye. Ew stran wanî payîzok hene, em heyranok hene, Tiştekî cuda ye em bêjin. Heger em bên li herêma Deşta Mêrdînê, ew bêtirî xwe Deşta Mêrdînê jê tê nasîn, bi taybet ew hunera xirfanî ku tê nasîn bi riya Mêrdînê jê re dibêjin. Bajarê Amûdê, Qamişlo, Dirbêsiyê, Serêkaniyê û her wiha bi vî rengî em karin bêjin heta herêma Çiyayê Ebdilezîzê jî. Hêlekî dî jî heger em bên herêmên Çiyayê Kurmênc em bêjin. Heta em karin bêjin digihêjê Kobanê û Efrînê. Lê mijara me a em ana li ser biaxivin bêtirî xwe hunera Deşta Mêrdînê. Ew hunera Deşta Mêrdînê jî bi rastî hunereke gelekî dewlemend e. Bi sedan hunermend hatin hatin dinyayê li ser vê xakê jiyan kirin û gelek berhemên jî afirandin. Yek ji wan hunermendên ê ku navdar li û ku tê nasîn beriya Deşta Mêrdînê bêjin Hisênkê Omerî hebû, Xidirkê Omerî hebû, Adil Hiznî Bavê Adil hebû, her wiha gelek dengbêj hebûn. Bi rastî vana yanî em karin bê rûpeleke xweş û geş Di em kan pirtûka hunera kurdî de rûpeleke xweş neqş kirin, xêz kirin bi dengê xwe jî an jî bi stranên xwe jî bi awazê xwe. Şiva ba dike esmer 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 Zalimê esmer bêbextê esmer Direwînê esmer tiyê te mala min xira kir esmer. Keçê dinê û rebenê xwedê şivan û şivanî mala bavê te me. Gavanim gavanî mala bavê te me. Pezê mala bavê te ye pîre pîre sal e sal e digerînim. Dişêrînim li girikan û mesîlan û ereme. Tinê were ramî salikî bi ser can û cesedî me evdalî Xwedê di vir de. Qewlê heft salan pîre pîre sal e sal e li ber pezê mala bavê te me. Wê eman wê eman wê eman. Esmer, esmer, esmer. Dibe rola şivan û tu şivanî şivanî mala bavê min î. Kuroke goti te pesê mala bavê min û li girikal û mesîlan negerîne neçêrîne lebelê tinê ramîsanekî hîç binestîne ramîsanê keçê mal mezina ne layiqî dev û lêvê te kotî genîne. Şivan va dike esmer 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 Bêbextê esmer direwînê esmer Çiye ti mala min xirab kir esmer Esmerê dibêje lolo şivano Çiye şivanî şivanî mala bavê min î Ti nêhurekanî ke binya mala bisekinî Ez ê rabî sanekî bi ser can û cesedî te evdalî Xwedê dibirdim. Heger em bêjin girêdanên dengbêjiyê û civaka Kurd. Bêguman heger em bêjin her stranek hatî gotin. Bûyerek di jiyana Kurda de qewimî, ew stran jî hatî wergirandir ya hunerî de. Berê em bêjin ew sosyal medya tune bû an jî televîzyon tune bû an jî ew telefon jî tune bû em bêjin hedaset tune bû. Li wir odê dengbêjan hebû. Berê karmend an cotkar, karmend jî tune bû tenê cotkarî bû. Ew cotkar an cotyar diçû zeviyên xwe cot dikirin an jî meselen wextê paleyê bû. Di nava paleyê de ew stranên paleyê digotin. Ê li kêleka wî jî her wiha li hev vedigerandin. An jî hunermendekî an xortekî ji keçekî hez dikir, ew hezkirina xwe di riya stranekê re danî ziman û digot. Êşa xwe, hezkirina xwe, kul û derdê xwe jî di riya wê stranê de tanî ziman. Ew odê dengbêja ku dihatin gotin piştî ku gundî ji cotyarî dihatin ji zeviyê xwe vedigeriyan, piştî ku xwe vedihesandin an jî şîva xwe dixwarin diçûn oda muxtar. Li oda muxtar jî ji xwe qehwe bû, çayê bû dihat gerandin, her wiha jî dengbêjek hazir bû. Ew dengbêj jî wê bi saetan bistira. Bi saetan. Yanî stranên jê cana jî heft saeta jî digot û dawiya wê jî nedihat. Ev jî bi rastî ne tiştekî hindik e. Dema ku tu bûyerekê di riya stranê de wergerînê û tu bi dengê xwe bêjê, ev zanebûnek jê re ye, hestek jê re heye. Yanî hezkirina di navbera keç û xortekî de karê bi saetan bînê ziman û bikê çîrokeke xweş. Yanî ew kesên ku lê guhdar bikin jî pêr mijûl bibin, xwe bibînin beşek jî di nava wê stranê de. Yanî em bêjin mînak em bêjin Derwêşê Ebdî, destana Derwêşê Ebdî. Derwêşê Ebdî jî yanî evaya ne tenê hezkirina di navbera Edûrê û Derwêşê Ebdî. Derwêşê Ebdî ji xwe kesayetek ji pêkhateyên me yên Êzdî bû. Her wiha jî Edûrê jî ji pêkhateyên Kurd bû, misilman bûn. Di civaka Kurdê ew zewcandina Êzdiyan û an jî misilmanan jî biçekî qedexe bû, ew civak nayê qebûlkirin. Lê ez bawer dikim di demê pêş de ev sînor bên rakirin. Ew hezkirina di navbera derwêş û Edûlê de nayê wateya keç û xortekî de. Yanî derwêş her sînorekî derbas dike û li ber xwe dide û şer dike û heta ku jiyana xwe ji dest dide dibê ne tenê hezkirina me, hezkirina min ji hezkirina Edûlê re mîna hezkirina ax û xak û welatê min e. Derwêşê Ebdî em bêjin Li herêmên Serheda bi meqamê Beyat hatî gotin. Li herêma em bêjin Çiyayê Ebdilezîzê bi bi şêwazekî Hîcaz hatî gotin. Eynî çîrok e lê belkî gotin jî ne nêzîkî hevdû bin. Lê naveroka wê çîrokê, naveroka wê destanê, naveroka wê hezkirinê yek gotin in. Hezkirina paqij e, hezkirina ji dil û can e. Mijarên ku tê de tên parvekirin jî mijarekî gelekî xweş û gelekî balkêş e. Larê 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 Jembeliyem larê larê ay law Derwêş begey diço aliyê Faris begey Faris begey radibû ser pey Derwêş begey digo Faris begey di dilê min de bes cara dilê min de bey Zê bidem te sedpezê ji devê sedke helî serî dewlê sedmiyê dotinê sedmiyê firotinê her çar zarê te bizewcînim jêlê tenê bidem binevşa narîn stêrka berbanga sibê. Rewşay xezala bêrîvana mala te tenê Lorî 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 Jemberiyem lorî lorî oy lo Gedî lorî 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 Jemberiyem lorî lorî oy lo Faris begey diço alî eyney eyney ra. Radibû ser pey Faris Begey digo lê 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 eyney Hatî mala me ye mêvanekî ji mêvanê ebrey Ne mêvanê xêre ye mêvanê şerey Wê bide me sedpezê ji devê Sedkehelî serî dewlê sedmiyê dotinê sedmiyê firotinê Her çar zarê me bizewcine jêlê Dibey bidem binevşa narîn stêrka berbanga sibê Binevşay xezala bêrîvana mala min tenê Lorî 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 lorî. Weke hemû zanyarên rojhilatnas yanî musteşriq dibêjin ku di deverê de Rojhilata Navîn de zengîntirîn folklor folklorê kurdî ye. Ew jî pêvajoyeke 10,000 sal dikişîne ku kurd jî ji xwe çayîn in. Ew hersî hinerana, hersî hêmanana yekser bi çi bi girêdanê bi jîngeha bi jîngehê bi girêdanê. Çawa ku însan basma wî yan jî tilîmora wî na naşibin hevdu, wilo jî aliyê hunerê civakan dî jî naşibin hevdu. Her yek taybetmendiyê wan hene. Tê lê binere du milet li kêleka hevdu nin, weke em ê bêjin nimûne ereb û kurd. Ereb jîngeha wan a beyaban û sehra e, kurd jîngeha wan çiya dar û ber in. Tê binere bandora wê na heta li ser ziman heye, li denga heye. Li qêrîn û ahîna heye, li stranê heye, li muzîkê heye, li dîlanê heye. Ji bo wilo weke en û dema ku mero mirovê kurd yanî li van hersî diyardeya dinere, hersî zewahira dinere, tê bibîne her wekî ku jîngeha kurdan bûye parîk ji jiyana wan û li derûnê wan vedayî. Ji ber ku pirsa we bi taybet li ser dîlanê yê li Rojavayê Kurdistan bû, taybet jî li devera Deşta Mêrdînê. Dîlan bingeha dîlanê weke hatiye naskirin û lêkolîn lê hatiye kirin gelekî kevn e. Dibe ku bi ji destpêka berî ku vedîtina ziman berî ziman bê iktîşafkirin. Ji ber ku dîlan bi şêweyekî şêweyan livên livên bedenê ne. Yanî em karin bêjin zimanê bedenê yê. Dema ku ew mirovên pêşî diçûn seyd û nêçîran, wê bihatana qala xwe ew çawa pêvajoya çûyî nêçîr girtî yan negirtiyê, wê ji malbat û kufletê xwe re bigotaya bi şêweyekî tevger û herekat û livan dikirin. Ber ku deng ziman tune yî ber karîbû qêrîn û ahîn bikiranaya. Her wiha ew herekat û livana pêşketinên dema ku însan ziman vedîtî, dema ku civak çêbûyê, êdî ku ca rola dewra efsaneyê hatiye bi taybet di serdema neolîtîkê de. Serdema neolîtîkê de êdî ca ew herekat û livên ku me nav lê kirin weke dîlan kete rê û resmên teqsên Teqsên ola yanî dîn ola ev dîlan bi kar anîne. Li cem kurda jî dema ku em lê dinerin mesela em dinerin ji dervî ev reqsên ku em di daweta û di newroza di ahiya de ew dikin dê li cem feqehan ew dîlana han heye. Yan jî ew bawan terîqe ew terîqên tesewufên wek qadiriya yan jî sirra sofiyan dema ku diketin ew şeklek ji şeklên dîlanê ne. Yanî dîlan di dîlanê de em karin bibêjin ew dengê bêde ew zimanê bêdengê karê aliyê şîn û şahiyê jî bide xuyanî kirin. Karê aliyê şer û cengan tê de bide xuyanî kirin. Lê taybetmendiya dîlanên Kurda bi taybet li herêma Deşta Mêrdînê ew dîlana ago naskiriyê dîlana Kurmancî. Dîlana Kurmancî weke pêvajoya ku em jî tê de jiyan bûne, ji bilî wê dîlanê nayê bîra min ku li daweta dihatin lidarxistin. Dengbêjî ji xwe berê li civata dihat gotin, li oda dihat gotin. Bêtir jî mirovên bi temen mezin ew stranê dengbêjî digotin. Û bi taybet bêtir di dema çile de li hevdu diciviyan û şevbihêka xwe pê derbas dikirin. Ji ber di wê demê de Ji xwe ev ragihandinên bên televîzyon, enternet û ev tiştê wisa tune bû. Tenê kengî digihiştin hevdu dema diçûn oda malmezina li gund li wê dekê dengbêja ji wan re çîrok digotin. û ji wan re stran digotin û şevbihêrka xwe derbas dikir. Lê ne tenê şevbihêrk derbas dikin, gelek ji wan strana bûyer in gelekî bi bandor bûn. Yanî mînak em bêjin Derwêşê Ebdêyê, Fatma Salih Axayê, bi Bavê Fexroyê, bi seda stran û destanê wisa ê mîna Xecê û Siyamend, Mem û Zîn dihatin gotin, dîroka xwe jî vedigerandin û tevê jî şeva xwe pê derbas dikirin. Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro têye leme lemê. Dayê qurban ji xwe ra pêlê bi ser pêlê dixidavê ser kelemê. Hecî xanim dîsa îro dilê min şewitî dayika min ket bîra min ê. Dehê sirê çavê min xerîba Xwedê fena barana buharê tê ji xwe re nasekinê. De heywax dayê xerîbim dayê Heywax dayê ez bimrim dayê Kesî min nema li vê dinyayê dayê Derd gêranim dayê. De hey wax dayê mala min ê, ê mala min ê. Dayika min dinale û haya min jê tune ye. Der û cîrana dibên Elîf Xatûn em ê bakire keçika te zera Salîhayê. Hecî xanim dibê ez naxwazim kesê birayê ser min ê. De hûn ê ji bo Xwedê telefonê vekin li têlê xên. Bira Eyşana min a dilşewitî were Ezîzê ber dilê min ê. De bira were min bibe toxtor û hekîmayê. Wele ji xeynê Eyşana min kesî min tune. De heywax dayê xerîbim dayê Heywax dayê ez bimrim dayê. Yanî em karin bêjin Evîna gelê Kurd û Kurdistanê em dikarin girêdin bi evîna Edûlê û û Derwêşlê. Her wiha jî evîna Mem û Zîn jî yanî bi rastî di nivîskarên me an jî em bêjin helbestvanên me jî di vê hêlê de ti qusûr nexistine ne tenê dengbêj lê taybet mijara me li ser dengbêjiyê ye. Bandora dengbêjiyê her wiha jî ji bo parastina civaka Kurd an jî ji bo parastina dîroka Kurd an ji bo parastina çanda Kurdî. Wek ku me anî ziman me got di demê berî sed sal he berê em bêjin ew sosyal medya tune bû. Di riya wan odên muxtar de an jî ew civakên ku li nava gunda dihat gerandin, parastina ziman, parastina dîrokê, parastina çanda kurdî ew destan û mêranî û mêrxasiya ku di civaka kurd de derbas dibû, bi sedê salan di riya wan şevêrka de dihat şîrovekirin. Bi riya dengbêjiyê dihat şîrovekirin. Hunermendê me jî yanî bi rastî gaveke baş avêtin. Di dîroka kurda de dîroknasên me, nivîskarên me tune bûn. Êgo civaka kurdî, êgo hunera kurdî, Ê ku zimanê kurdî parastin em karin bêjin serê 70% dengbêjiya kurdî. Yanî ana em binerin ana stranên me nî ana xalê hazir strana herî zêde sê deqeyî çar deqeyî tu nema karî lê guhdar bikî. Yanî cara kê lê guhdar kî cara dua tu nema karî lê guhdar bikî. Çima? Ew jî girêdayî mijar naveroka wê stranê an jî ew kesên hunermendên ku wê stranê dibêjê li gorî ev derfetên li pêşiya wan vekirî, li gorî ew teknîka li pêşiya wan vekirî û tescîl û deng paqij dikin û nizam çawa dikin. Lê ew dengbêjê berê tenê bi dengê xwe distira û tenê bi tembûra xwe digot. Lê piştî 100 sal dijî dikarê li wan stranê dengbêjî guhdar bikê û tu hestiyar bê û tu xwe bibînê yek kes ji nava wê strana ku hatî gotin. Lê ana mixabin tenê sê deqan tu nekarî lê guhdar bikê ji ber ku ew kesên ku wê stranê dibêjê ne ji dil û can dibêjê an jî ne bi hestekî bedew dibêjê nahêlê ku ew kesên ku lê guhdar bikê jî pê bandor bibê. Dibêjin tişta ku ji dil dikevê dil de. Heger ew kesên hunermendên ku dengbêjiyê an stranekê ne ji dil û canê xwe bêjê, bêguman ew kesên lê guhdar bikê jî bê bandor nabê. Lê em dibînin di roja me yî îro de ne tenê mirovê bi temen mezin stranê dengbêj bî. Em dibînin xort û keçê me êdî hêdî hêdî li vê çanda xwenî resen vedigerin, wan stranê dengbêjî wî dengê xwenî xweş û zîz û zelal dibêjin. Herê mîrê min dilê min divê Ha begê min dilê min divê Sibeyê roka me derket ji mala Xwedê Fatima keça Salih axa berê xwe da kozê Ximleke bûkanî berda ser bejnê Qirik weke şûşa lempê Çê dikir taştê aşivanê bavê xwe da destê cêriyê Nikarim ji we re bêjim zêde bikim cêrî jî taya Fatimê ne tişkî wê lê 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 Hay lê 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 û hay lê lê. Herê mîrê min dilê min divê Da destê cêriyê xwanim cêrî hêdî hêdî rê girt û berê xwe da bêriya sibê delingê şagelanî dayika bû nîvê zendê kanî gewrî bozî dayî we xiyarê hewagê Gava çavê cêriyê li Mihemedê şivan dikev wê rojê Aqil di serê cêriyê nema li çolê Çira şîr viyalî viyalî dilîze ser çenvilê elbê Dehiya şîra jotî ser kiras û xeftanê cêriyê Hema li cêrî û bavê cêrî hera bi heyvana Çira şîr nekev elbê mêvano lo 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 loy Serê min qurbano wey lo loy. Herê mîrê min dilê min divê û ha begê min dilê min divê. Sê rojê Mihemedê şivan qediya li çolê Fedî digişt û şivan ribê ev kî qîza kê Var peza jotî berê xwe da malê Keça Salih axa ji zime avê te kavê Cawî şûn başiya ser mast û qeymax û nivişkê serê sibê Tên û bala xwe dayî sê roje heyvana çira şîr nayê bi vî konê hanê Sê denga ba dikit dibê cêriyê dibê lê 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 Cêriyê hewarê tu çi ye hay lê lê. Herê mîrê min dilê min divê. Begê min dilê min divê wextê vê galgala hanê dibê wê rojê cerîke te heyrê dibê ya Reb xalqo dana te dayî bi Xwedê ez nema karim bêjim şivankî ewqa pir delal hatî ber pezê bavê te xatûnê Xatûn jî wek min qîze tirsim berê xwe bide bêriya sibê wî şivanî ji ber min bigirin li çolê bi zor Xwedê hedî û cazî ji min şandî li çolê sê denga ba dike xatûna min dilê min divê bi qesem navê Xwedê ji evda tê veşartin nayê veşartin ji Xwedê şivankî hatî ber pezê bavê telê pê bavo tu dibê qey teyrekî bazdanî li erdê. Qirika xelawî tiliyê weke rîşê qelemê ez çi qadên û bala xwe dêmê naşibi şivanê. Ew dîlanaya bi giştî ku dema em lê dinerin Kurd bi giştî yanî devera kurmancî yanî deverê ku kurmancî û soranî jî em lê dinerin heman dîlan in lê ew îxtîlafat yanî têvîliyê hinekî di navbêna liv û tevgera de ne. Dîlana ku li beriya Mêrdînê bi giştî em wê dîlanê dema em lê dinerin dîlanek ew taybetmendiyê komînal e. Reqsê kurdî tek tek tune ne, ne wek Ewropiya wek Efrîqiya ku tenê yek tenê kare bireqise. Yanî dema ku em lê dinarin ew jin û mêr tev li hevdû dibin komekê çêdikin. Dema ku em lê dinarin wek kevanekî çêdike hewlo bi vî şêwazî û bi hevdû re di heman ritmê de wê herekata dikin, ew herekatê hanê ew livên bedenê wek her wekû ku dirin şerekî yan jî kar û xebatekê dikin, ew kar û xebateke ji dil û can dikin. Ew dîlan ne çêkirî ye. Yanî yek nikane tesenne'ê di dîlanê bike. Ew dîlanaya hinkî aliyê wî mejiyê wî di bin çîneya xwe de wan herekat û livên wîna çêdike. Ji bo wilo em lê dinarin di dîlanê Kurda gelek rengê rengê cureyên dîlana hene. Lê li beriya Mêrdînê vê dawiyê ev dîlanên weke Şêxanî û Hûrizî û aliyê herêma Botanê û aliyê Soran ew dîlanana hatinin vê deverê. Lê dîlana sereke li deşta Mêrdînê dîlana kurmancî, reqsa kurmancî. Ew reqsa kurmancî jî gelek şeklê wê hene. Li gor îqaê, li gor ritmê, yanî dîlanek heye li gor ritma xwe de, ritma wê gelkî sivik be. Hemû beden dileqe ji serî, ji pê, sêng, lingan tev de dikeve liv û tevgerê de. Dîna ku ritma wê orte be, tu dinare tenê û karin bi piya dîlanê bikin. Yan jî bi linga bikin. Her wiha ev dîlanaya yanî em karin bibêjin û kesên têkildar karin wê şîrove bikin wê weke teşrîh yanî ew herekat û ew livana. Di bingeha xwe de em lê dinerin ev dîlanaya dişibe jiyana çiyayî çiyaya. Dema ku em li dîlana erebî binerin ew dîlana wana dişibe siwarên deva. Wextê wê hereka xwe hewl û wê bi loq ew dibin. Lê dîlana kurmancî em lê dinerin hûrê dişibe ew siwarên siwariyên dîtirê. Ji bo vêna em ez karim bi kurtasî vê li ser dîlanê bêjim. Helbete di serdemê berê de ew dîlan berî ertê bala me ew hereka meş tê tune bû. Ana em dinerin ku di dîlanê de ew hinek meş jî tê diçe di wê dîlana kurmancî de. Dirêjek xwe berday welatê boz hewayê welatê culê beriya bavê bozînim Qasîda xelkê erê wî weşînim Qasîda min û xelkê delal çelê mubareka havîna Çirîskê berfê biskê baranê helkîna habayê xerbînê Xwedêyo miradê ne ji dil bi biraja xa gora reha bimînoy Delalay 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 delal ay delalay delal Were delal di semera çiyayê di binya me re pozê culê pozê to gêr û xêr û yarim cê giş xuyayî Taximê sîng û berê min keçikê ji delalê dilê min re Mîna pirtoqalekê ji pirtoqalê ya fey. Taximê sîng û berê min keçikê ji delalê dilê min re nala me wî jî hebabê dimsa tu ziyane goşiyekî turê layê qoca cibûr li Diyarbekira şewitî bi sindoqala serevda şirîzday. Were delal hatiye mala sêvê zere alimê kerî bû qiyane min ji delalê dilê xwe re kerî rû berberay hin delalay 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 hun delalay delalay delal. Ay delal ay delal. Were delal xwe de beriya jêrî di nav riya da. Ez ta rast ji nigê xam ciwaniya delê ra. Min li diyara diyarê xana xerîb im. Pezê lawikê min a xwe pelê melwendê koka te'lê li jînê wezê bi qurbana tiliyê delalê dilê xwe bim qerimî li ser darê bilûrê oy. Were delal mala me vayê şevçira me vê ketî agirê me dadayî. Birayê min biçûk in mektebayê bavê min îxtiyar e lodî. Pîrek diya me heye jê var de li hêf li serê xwe werdayî. Delal were taximê sîng û berê min keçikê ji te re mû xelam wayoy. Heger em bêjin yanî van hunermenda roleke çawa lîst bi rastî roleke gelekî baş lîstin ji bo parastina vî nerxên xweş, vî nerxên buha her wiha gerek em Derfetê, derfetê li pêşiya mînak em bêjin navendên taybet ji bo perwerdin, perwerdeya dengbêjiyê ew li ser stranên menî berê em bêjin nefşên menî nû, zarokên menî nû li ser dengbêjiyê perwerde bin ji ber ku ev dengbêjî dîroka Kurdan xêz kiriye bi em bêjin bi tîpên zêrîn. Divabê em van dengbêjî dengbê van stranên dengbêjî an vê hunera dengbêjiyê jî divan biparêzin. Yanî li herêma em bêjin Deşta Mêrdînê û Goma Goanî ziman Hisênkê Omerî hebû, Xidirkê Omerî bû, Xirfanî hebû, her wiha dawet û şahî li dar dixistin tenê bi tembûra xwe an jî bi kemancê em bêjin. Yanî dawet heft rojan dihat lidarxistin. Wê şeveqa sibehê lê xistana heya goro diçû ave. Û her wiha heft roja digotin dawet dihat lidarxistin, heft şeva û heft heft rojan dihat lidarxistin. Tenê ew dengbêj ew dîlan dihat gerandin, ew dengbêj li tembûra xwe jî dixist, her wiha jî di ber govendê didigeriya. Ew zirne jî hebû. Lê car carna heger em bêjin di hêla olî de Hinek axaftin hatin gotin, digotin ji bo xatirê ku gelê Kurd dûrî çanda xwe, dûrî hinera xwe bixwin, hinek axaftin dikirin. Digot ew kesên ku îman di tilî wî de hebe, îman di tilî wî de hebe, naelimê fêrî fêrî sazê nabê. Ji bo ku gelê Kurd dûrî dûrî hunera xwe bixê. Heger tu bixwazî civakekê bi dawî bikê, heger tu bixwazî gelekî qir bikê, Divabê ti çanda wî tune bikî. Dijminê me ê gelê Kurd bi taybet em bi giştî em bêjin her çar aliyê Kurdistanê hewl didan ku civaka Kurd ji hev bixin, dixwestin ku gelê Kurd dûrî çanda xwe û hunera xwe bikin lê ev tiştaya bi war neçû serî. Ew kesên menî ê û dengbêjê menî navdar, ew ê kesên ku xwedî hestin bilind û bedew, Ev dengbêjî, ev stran parastin her wiha jî îro Tirkiyê gelê Kurd em bêjin dagirtiye û li ser wê jî dikarê gelek berhemên xweş jî ava bike. Yanî hêvîdar im ew nefşên menî nû bela qe tiştên menî nû jen hebin, bela stranên menî nû jen hebin lê gerek em xwedî li dengbêjiya xwe derkevin. Yanî mînak em bêjin Xidir Kê Omerî, Hisên Kê Omerî, meselen Hiznî Bavê Adil ev kesên ku li Xirfanî li dar xistin. Ew çûn ser dilovaniya Xwedê. Di bavê gerek ana bi sedan Hisên Kê Omerî hebin, bi sedan Xidir Kê Omerî hebin, bi sedan Hiznî Bavê Adil hebin. Her wiha bi gelek dengbêjin me hene nayên bîra me ziwa bînin ziman. Cihê rêz û hurmetê ne. Di babê em xwedî li vê çanda xwe, xwedî li vê hunera xwe resen derkevin, em wê çawa ku ev hunera ku zimanê me parast, civaka me parast, di babê em jî xwedî lê derkevin. Ser mesela stranê em bêjin yanî di her heremekê û heremekê ew ferq û cudayî heye. Eynî şewaz, eynî stran, eynî naverok lê ew gomegoşter Bi aliyekî Hîcaz tê gotin, bi aliyekî Beyat tê gotin, her wiha her civakekî li gorî xwe jî stranê dibêje. Ez min ya kes bêjim ya Derwêşê Ebdî dibêje. Derwêşê Ebdî herêma em bêjin Çiyayê Ebdilezîzê dibê. Hey lolo delal, hey lolo delal, gavê dibêjim delal, saetê dibêjim delal, Ezîzê ber dilê min lo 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 lo. Hey lo lo delal. Heyra ji xêra mala xwe dere Ez ê nema zanim ez ê bişibûma. Ez ê ma xezalikê ji xezalî xêmî binê beriyê min ê ava xwe lanya ji bîrî mîratî feydî cenaziyê û min ê xwe berda berika Mêrdînê erda bê pîva çavê min ê li nerînê nigê min ê li bazdanê guhê min ê li dengê sora hewdê lawika sêberê elo biyê lo wey lo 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 lo. Selefik sarî mala bavê min sar bûn berê xwe dabû xelan û cerdan. Pêşiya selefî sora gihayî çayê Ebdilezîza bimbarek û taliya sora manê di ber pala girî kewke da. Ji xêra mala xwe derê wezê baq gul û riha mama rojê sê cara delalî malê ez ê banî ma ber bi xeta simbêlê reş da lo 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 lo. Hey lo lo delal kîkanî xweş kîkanî milanî xweş milanî Birik malê me kîkan ji babî bi şarxê li qawişa xêbir û wezirganê danîn emrê mijêrê Em ê kî şev û textî şabanê li wê navê Me nê xwe berdabû mîrata Ebdo Selamê Min ê tu malikî pirî boşî giran ji te navê. Konekî reşê erebî sezûnî li wê navê Mikutikî darî dar be navê Çîtike herîrî perdeke şiwalî Bela her du mehê zivistanê Bi ser delalî malê dinê Hûr barana xwe navê Ez û delalî malê Em ê xwe berdin orta çît û perdê Em ê bikin kêf û henek û laqirdiyan Serê xwe dên ber siyê, nigê xwe radin ber tavê la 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 la. Kirasê te melese hawar lê hawar lê lê hawar lê Kirasê te melese cano can can qurban Da ber derzî û meqese hawar lê hawar lê lê hawar lê Da ber derzî û meqese can û can can qurban Heçê dosta wî tune hawar lê hawar lê lê hawar lê Li vê dinyayê bê kes e Can û can can qurban li her du dinya bê kes e Can û can can qurban kirasê te mebrû me ha wer lê ha wer lê lê ha wer lê kirasê te mebrû me Can û can can qurban hûrik hûrik didirû me ha wer lê ha wer lê lê ha wer lê Hûrik hûrik didirûme can û can can qurban Heçê dosta wî tune ha wer lê ha wer lê lê ha wer lê Heçî yara wî tune can û can can qurban Li vê dinyayê mehrûm e ha wer lê ha wer lê lê ha wer lê Li her du dinya mehrûm e Can û can can qurban. Ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal Ay delal wezê li Mardîn dinirê bi çi Mardîn im. Li pişta min keçikê min re binê ya bo sê kesî ne ye. Serê kesîkê min ê bi şîşik û bi dersî ne ye. Navê nasîk û birê min binirê tima bi zêrê Mehmûdî ne. Qirik li ser bihişt û çar tillî ne. Kuro dîno Têra bi destê min bigire, min ê li gunda, bajara, welata, memleketa bigerîne yê. Xeyrî muhbeta dila di neqeba min û te tunîne. Ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal emrê min o. Ay delal min ê bexça gul pozê keleha mêrdî çêkir bi feqîrî bi keşkûlî bi xizanî bi nêzanî. Her wiha jî em karin bêjin stranê şera dihatin gotin. Ew stranê şera jî çi bûn? Yanî ew êrişên dewleta Tirk, dewleta Osmaniya dihat kirin li ser herêmên deşta Mêrdînê bi giştî li aliyên Kurdistana Bakur jî hem bêjin, li aliyên din jî perçên Kurdistanê jî hem bêjin. Di nava wî şerî de jî şer diqewimî, gelek kesan jiyana xwe ji dest dan, her wiha talanî, wêrankirin, mal şewitandin, zarokên ser desta dihatin kuştin, mînak em bêjin qirkirinek em bêjin hebû. Di vê hêlê de jî yanî ew bûyerên ku dihatin diqewimîn, wan dengbêja jî di riya stranan digotin. Şerekî li vî rengî qewimî mînak em bêjin dibêjin yekî çavşînî boqsimbêl boqsimbêlê hinekirî di nava xwînê de vedigevizî wiha axaftinên gelekî xweş û gelekî bi wate û dihatin gotin. Ev bûyerên dihatin kirin an jî şerên ku dihatin kirin an jî talanîn, wêrankirin ku dihatin kirin, van dengbêja jî di riya stran hestê xwe danî ziman û di nava civaka xwe digotin. Ew çîrok jî em bêjin derbasî sed sal de, 200 sal de jî dikarî li van çîroka ne çîrok in, evana bûyerin qewimîn di civaka kurdî de wêrankirin û talankirin û kuştin û her wiha Gelek şêwazên em bêjin neqebûlkirin yanî dihat lidarxistin bi destê dijminên gelê Kurd. Yanî zimanê gelê Kurd qebûl nedikirin, çanda gelê Kurd qebûl nedikirin, hebûna gelê Kurd qebûl nedikirin. Kesî nikarîbû bigota ez Kurd im, lê va dengbêja bi rastî bi hestê xwe, bi stranê xwe, bi dengê xwe jî Ev civak parastin. Ji xwe li hêla Çiyayê Kurmên jî em bînerin ew jî taybetmendiyek wê heye li herêmên Efrînê. Gelek hunermendên wan jî hebûn em bêjin Elî Tico em bêjin hebû em bêjin Bavê Selah hebû her wiha Cemîl Horo hebû gelek dengbêjên wan jî hunermendî navdar hebûn. Di civaka Kurd jî em ji bîr nekin gelek jinên dengbêj jî hebûn. Ew li gorî ew Qalibgirtina civaka kurdî de û girêdana wê bi dînê misilmantiyê de em bêjin, ê ku hurmet û rê neda jinê di nava civakê de digo şerm yanî gelek dengbêjên me nî jin jî hebûn mîna Ayşe Şan, Meryem Xan em bêjin van jî mohra xwe di hêla hunera kurdî de mohra xwe lê xist û gelek stran bi şêwazekî xweş gotin. Heger em bên Li hêlekê de jî di em bêjin ew govend û dîlanên kurdî. Yanî ew govend û dîlanên kurdî jî wateya wa heye. Yanî em bêjin gelek dîlan hene, dîlanên şera hene, dîlanên kêfxweşiyê hene. Her dîlanek jî girêdayî mijarekê, girêdayî bûyerekê qewimiyê. Ew bûyer jî ji bedêla ku bi deng û bi stranan hestê xwe bînin ziman, diriya dîlana de. Hestê xwe tînin ziman. Ew dîlanên şer hene, dîlanên hezkirinê hene, dîlanên hevgirtina civakê hene, dîlanên paleyê hene. Ji xwe wek deşta Mêrdînê tê nasîn em bêjin. Deşteke çandinî yanî em bêjin bêtirî xwe genim an jî pembol li vê herêmê tê çandin. Ew stranên serê meha Em bêjin Hezîranê an jî a Eyarê jî tey dest bi paleya ceh û geniman dikirin. Yanî ew ew alavên ê pêşketinî ê digo meselen em bêjin çinînê bikin tune bûn tenê das û das bû. Di nava van dasa de jî nava van zeviyên genim em bên cehan jî di dengbêjekî strana xwe digot ê di jî her wiha jî lê vedigerandin. Tiştekî gelekî xweş bû, tiştekî gelekî balkêş bû. Em karin bêjin tabloyekê. Heta ana jî em va strana guhdar dikin, stranê wan gelekî xweş in û hês heskirinê dixin dilê me de, hêrzê dixin dilê me de. Wekî di em bêjin li herê herêma Kîka ew li aliyê bajarê Dirbêsiyê wana ew şerên ku li vê dawiyê qewimî hat qewimî li deşta Mêrdînê herêma Kîkan û Çiyayê Ebdilezîzê jî her wiha jî gelek hunermendê me ew şer anîn ziman. Şerê di navbera Beqara Begara de bû an jî ew aliyên me ê milî û kîkî wan bûn jî ew şer jî Her wiha jî mêrxasî û mêraniya gelê Kurd anî ziman. Em karin dîs bêjin carekî din û ji xwe me gelek cara got jî dengbêjan çanda Kurdî, zimanê Kurdî, civaka Kurdî, hebûna gelê Kurd parast. Her wiha wek mînak em bêjin çawa Melayê Cezîrî, Ehmedê Xanê, Feqê Teyran Helbesta kurdî û wêjeya kurdî parastin, dengbêjê me jî li gorî derfet û imkanê xwe jî wan jî civaka kurd parastin. Belê temaşevanê me hêja îro dîsa em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameyê Lorîn. Hêvîdar im go we demeke xweş û geş pêr derbas kiribin. Heta xelekek di û rengekî di ji rengê hunerê ye Rojavayê Kurdistanê bimînin di xêr û xweşiyê de. Hûn her dilxweş û şa bin. Bi xatirê we. Ax heyran jaro min ku ez ji kulikê te de mirim. Îro dema xerab û îro dema şeker. Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşa Zira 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 zira.